Hemû bûyer ê dîrokî û ê rojevê pêwîstiya wan bi nirxandin, şirovekirin, ravekirin û rexnekirin heye. Ji mafê her kesî ye ku rastiyê nas bike. Da rastî di cihên tarî de nemîne, wenda û veşartî nemîne, pêwîstî bi lêgerîn, nirxandin û pirs û bersivê heye. Di van kêlîkan de em ê hewl bidin hinek pirsan bilivînin. Pirsên rojevê, pirsên dîrokê û digel hev em ê hewl bidin bersiva van pirsa bidin û digel hev piçekî rêya rastiyê nas bikin. Jiyan bi pirsan pêş dikeve, bi rexne û nirxandinên pêş dikeve. Divê em ji pirsan netirsin. Xetên sor ji pirsan re tune be. Ji bo pêşketina civaka, neteweya, siyaset, çande, huner tim pêwîstî bi pirsa heye. Ji mafê te ye ku tu pirsa bike, ji mafê te ye ku tu li rastiyê biger. Divê mirov ji pirsan netirse. Divê mirov ji bersivan jî netirse. Rastî çiqas e tal be, dijwar be, divê mirov rastiyê hembêz bike.